Ji Rebbê xwe ez memnûn im û Mûsa me ne Fîrewn im û Harûn im ne Qarûn im. Çi nîmet bû te da min ev? Di halê xwe de ez mîr im, çiqa li cem xelqê heqîr im. Ne zengîn im, ne feqîr im, halê pêxember xwestiye ev. Di şîirê de cîhangîr im, di nezmê de gelek jîr im. Hinek tiştê borî li bîr im, yeqîn fedla îlahî ev. Ne ku medhê xwe ez dikim, nîmetê eşkere dikim, emrê Xwedê bi cîh dikim, bizan emrê Xwedê ev. Ne ereb im ez, ne tirk im, ne ecem im, ne fireng im. Bi eslê xwe kurmancek im, çi bikim ezmanê me ye ev. Bi erebî ez karim çêkim, dibê zengîn im ez çi jêkim. Li feqîrê xwe sedeqê kim, çi ku qayîdê xêrê ev. Kurmancî dibêj ez feqîr im, bê dewlet û bê eşîr im. Gelek kûz im û xemgîr im, êgir diberdê dilê me ev. Ne ku hewqa ez hî kêm im, avêtî me li ber çêm im. Belê îro ez yetîm im, ji me rehmê dixwazê ev. Divê ez rehmekê lê kim, hinek lîbas ez jêr çêkim û hin xwarin ez jêr rêkim heta bikê rişta xwe ev. Ma qey çawa ez ê razim, feqîr dibêj ez belengaz im, ji te destgirtinê dixwazim, ma tehlê ku em razin ev. Tifek ya min qelema xam, fîşek yê min nezma kelam, hedef ya min xizmeta am. Ji kurda re dibêjim ev. Qelem dibêj vê ez kuştim û qaçax û ne serbest im. Ji vî qasî ez î sist im, huner ya me winda kir ev. Hunermend im lê bextreş im, bê siûd im ne kêfxweş im. Ma ev dihêlin ez bimeşim, li ber min îş belav kir ev. Ez im ew Ehmedê jar im, ji derda ez birîndar im. Li dergahî bi zarzar im, wekî qaîdê kola ev.